Derênerê Kurd Mihemed Ebdulezîz ji Şamê li gel min e. Kek Mihemed dema te xweş be. Bi xêr hatî. Xelkê Qamişloyî Spas gelekî mamosta. Serçavê min. Her kes nizane tu tu bi Kurdî baş zanî bi rastî. Yanî behsa te dikin ku tu derhênerekî Sûrî, Erebî, Kurdî nizanî lê ez nizanim Kurdiya te çiqas baş e bi rastî. Rast e. Yani Kurdiya min qisûrê efû bike ne gelkî wilo xurt e bes gelkî baş e. Ez ê bihawilînim baş be. Ez Kurd im. Bi rastî kêm nas dikin ku ez Kurd im. Yani ê li dora me aliyê hunerê de ew dost û hevalê me min nas dikin. Belku ev cara yekemî jî ez ser çeneleka Kurdî derdikevim û ez gelkî kêfxweş im bi rastî îro temaşevanê Rûdaw û mamosta wek te re yanî em em we nas dikin û em we ditabiînin yanî. Fe ez gelkî kêfxweş im îro ez ser Rûdaw û gelê Kurdî ez wana bibînim kişa li her çar perça li hemû dinyayê silavê me ji we re. Te her hevî kek Mihemed çi xweş e ji bo min jî kêfxweşî ye bi rastî ku derhênerekî weke te mezin Yekem car di kanaleke Kurdî de derkeve bibe mîvanê min. Em jî te baş nas dikin, bi filmên te baş nas dikin, bi filmên te yên hêja nas dikin. Tu zanî kek Mihemed min destpêkê ev meraq kir xwest vê bipirsim. Ez sînema û dramaya Tirkî jî dişopînim. Gelek film û dramayên Tirkî li mentiqeyên Kurdî, li herêmên Kurdî çêdibin. Têne kişandin. Meselen li Mêrdînê têne kişandin, li Roha têne kişandin, li Hilwanê têne kişandin. Min xwest vê ji te pirs bikim. Sebeb çi ye ku rêze filmên Sûrî, dramaya Sûrî tenê li mentiqeyên meselen Şam, Heleb, Laziqê, Swêda têne kişandin? Çima li deverên Kurdî ew film û rêze film nayên kişandin? Meselen çima li Qamişlo, li Kobanê, li Hesekê çênakin wan filman? Ha, bi rastî yanî ez bêjim miletê me zane berî ketina rejîm Gelkî zehmet bû tu herê jê Kurda û tu heta qala Kurda jî bikî yanî. Fa ne mesmûh bû eslan tu herê jê Kurda û bajarê wana û tu yanî tu li wir bisewirîne tu tişt naşêke ne disemihandin yanî. Heta li vir de jî me xebat dikir gelkî zehmet bû bi rastî yanî pê zanin ew cem wana pê zanin ke em Kurd in. Fa gelek tişt ser me hebûn bi rastî de yanî. Û dîsa min di filmê xwe de û di wan muselselatê hanê de Her tim tiştên kurdî hebûn tê de. Bes yanî ne gelkî wilo xuya bûn. Fa a di dua ji ber ku wek dibêje resmal yanî ê ê dimewilînin ew jî ditirsin ji ber ku dikelife gelkî bi melayînê dolarata de. Fa geherin herême kurda yanî belkî memnû bibin, belkî nema bikirin, belkî rejîm dûr û rixsetê nede wana ku derkeve ji derve. Ji bo wilo ez dibêjim gelkî zehmet bû. Em niha dixwazin yanî belkî çêtir be. Hîn nexuyayî bi rastî bi rejîma neh de hîn nexuyayî. Dîsa nas dike yanî her yanî tiştek wilo yanî dijî Kurdan e. Her dijî Kurdan yanî hîn xweşik nexuyayî ev rejîma neh jî we çawa merkar bike bi rastî. Kek Mihemed yanî wilo bû yanî. Tu zanî tu xwe xelkê Qamişloyî deverên Kurdî ji bo çêkirina film û rêzefilman bi rastî gelekî musaid in ne yanî gelekî xweş in. Ji Efrînê bigire heta Dêrikê, Dêrika Hemko. Rast gelek. Rast e. Bi rastî me carkên projak şê kiribû yanî di 2009 de ez û Xalid Tac e, Xalid Tac ew jî yanî rehmet lê be ew Kurd e. Me me film bi hev re nivîsa me dixwest ge em li Qamişlo şêkin. Bes di 2011 de wextê ew şoreşa Kurdî şêbû wefat bû Xalid. Piştê wena me hawilan ge ez herim bi rastî gelkî zehmet bû çê çê nebû. Îro ekîd yanî drama Sûrî bi xwe de yanî û sînema Sûrî gelkî yanî hazir e di di nav miletê Ereba de di nav şenelê muhim de yanî em jî dixwazin wilo yanî dengê Kurda hebe. Niha ev vê roziya hanê min muselselek neh çêkirî navê wî na Leyalî Roksî. Niha derdikeve ser Şahid, ser qenata Dubey, şixulê deh qenatê Erebî derdikeve yanî. Ew jî dîs wilo yanî xetin Kurdî tê de hene. Em dibêjin em Kurd yanî li Şamê hin wek te got ew pêşiya interview de û ji Eyûbiya û heta berî Eyûbiya de jî yanî Kurd di rewşa Sûriyê de gelekî xurt hazir in. Di hunerê de, di gelek tiştê din de bi rastî de. Em yanî. Em çawa em yanî wek dibêjim em dihewilînin em hazir bin yanî gelkî zehmet e bi rastî gelkî zehmet e ji ber ku reqabe ser Kurda heye yanî. Bes dîsa em xebatê dikin gem hazir. Bi kek Mihemed ew hunermendê mesela dema behsa gelek hunermend û lîstikvanên sînemayê li Sûriyê tê kirin ku Kurd in. Digotin em Kurd in yanî. Mesela te behsa Xalid Taca kir. Xalid Taca rojekê qet ji te re gotibû ku ew Kurd e? Taban Xalid Taca ez wîna gelkî dost bûn û digot yanî a gelkî baş xwîna me a Kurdayê yanî. Û niha em ê bêjin ez naxwazim ser sosyal medya derkev yanî carna digot digot xwîna me ereba min ê destê xwe di vir diqut kiriba yanî. Ez wîna gelkî dost bûm du film mir çêkiribûn Xalid Taca. Muna Wasif gelkî kurmanc ev muselselê dawî bi min re bû. Heta wextê me kontra weyna emze kir gotê nave çilmêran de li ser ji ber ku ez kurd im fa sîfeta wê resmî ne çilmêran e. Me dîsa ser kontra weyna çilmêran danî û me emze kir yanî. Fa û her her wextê me tesewiran jî yanî wilo yanî me qala kurda dikir me got em kurd in yanî Nas wilo wilo yani wextê Kurd bi hev re bin dîsa wilo yani tişt naşê dikir. Aha yani Muna Wasif kek Mihemed Muna Wasif dixwest paşnavê wê ne Wasif be Çilmêran be Çilmêr yanî. A Çilmêran a. A Çilmêr. Baş e min xwest tiştekî din bizanibim. Ne bi min tenê ew pê zane ez Kurd im. Xwe wê ji mir digot digot vê Kurdiya xwe xurttir bikî Mihemed. Aha. Got nahêlin medam yanî nas dike. Na Kurd û kêfa gelkî ji Kurda jî te yanî rastî. Di hunerê de bi rastî mamosta Dilbixwîn gelkî Kurda yanî yanî dawiya dewleta Osmanî heta îro Yani gelek musaheme kirine di rewşa Sûriyê de yani. Em dixwazin heke ev pêşeroja bê ew jî yanî xebata rewşa xwe bikin a Kurdî. Belkî wilo yanî hinkî wilo niha azadî şê bibe em karibin va tiştan xurtir derxin yani. Belê ew ew derfet hene kek Mihemed ew îmkan yanî Ew îmkan hene meselen senarîstên Kurd yanî behsa Kurd cem we dikim Sûriyan ji Rojavayê Kurdistanê senarîstên Kurd hebin meselen lîstikvanê ku bikaribin bi Kurdî diyalogê çêbikin ew derfet ew îmkan hene. Hene yani xortek ji Rojava li cem wî ew jî mamoste ji wan bihele wî ew jî yani nivîsandinek xurt bi rastî û ji xêrî wî jî hene. û wek dibêje yanî heta DOP yanî ew mudîr teswîr kurd hene ji xwe ve dawî kurd min re bû ev di kar xortikey navî na ciwan e ew jî ev di karê mezin û professional yanî ew ew min re bû yanî bi rastî na kurd hene yanî yanî wextêk yanî projak çê bibe em karin wilo tişkî mezin û xweş çêkin siwan li Sûrî be ew li ew dikare tişkî niqeba Sûrî û Erbîlê çêke ew Sûrî û Rojava Şamê qizdanê yanî. Belê gelek hunermendên Sûrî. Yanî xebat û armanca gelê xwe û miletê xwe em bigînin. Bijî, bijî. Gelek kek Mihemed, gelek lîstikvan, derhêner û senarîstên Sûrî hatine Kurdistanê, hatine Hewlêrê, Hewlêrê film çêkirin, rêze film çêkirin. Xerîb e tu heta niha nehatiye vê derê. Bi rastî belkî ku min nas nedikirin, sala ewa borî Yanî keşekeke hebû ew tiştek wilo program çêdikir dixwest ge ez bêm dîsim min tisewiran bi rastî bi MBC wana re nikarîbû. Em dixwazin bi rastî yanî her tiştek kurdî hebe xaseten li Kurdistanê be yanî em kalin bi dilgermî yanî yanî gelkî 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 em dixwazin. Heta ku firse be yanî ekîd ez û ev grûb giş hazir in yanî ji ber ku tu nas dike kurdê me wextê yanî tu bêje Kurdistan Em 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 yanî bi dilgermî em dizirin vî tiştê hanê de. Hêvî dikim te li Kurdistanê bibînim, kêfxweş bûm û hêviya min ew e kek Mihemed ku dramayeke bi zimanê Kurdî were çêkirin. Yani lîstikvan Kurd, derhêner xwe tu Kurdî, senarîst Kurd mesela bi Kurdî. Ew îmkan wê hebin bi zimanê Kurdî dramayek were çêkirin. Bi rastî a yanî ev jî xewnek mezin em dixwazin pêk bînin. Ya ez bim ya ew hunerên kurdî din hebin em dixwazin pêk bînin yanî. Ev ser şopa Yilmaz Guney heta wextê kurdî xalis çênekir bes tiştek gelkî mezin çêkir. Ê Mistir meselen Behmend Qubadî tiştek gelkî baş çêkiriye. Ez bêjim xort û keşikê me gelkî xort in belkî di Kurdistanê dihebin yan di Ewropa dihebin, Sûrî bi xwe dihebin. Û şexsî ez xwazim bi rastî yanî xewna mezin ez tişkî wilo Kurdî çêkim ji gelê xwe re û ji mileta xwe re em rewşa xwe bigihînin dinyayê gişî de. Gelekî spas. Mihemed Kurdiya te gelekî baş bû yanî. Edî tu çûyî ku derê bi Kurdî biaxife. Kurdiya te bi qasî ya min baş bû. Yani ez mana ez jana te mamosta dilbixwîn ez carê li te guhdar dikim programa te baş dîtiye û em Kurdê din jî em dibêjin wilo wek dibêje Kurdiya we gelekî xurt e fe em dihesin Kurdiya me zayîf bûyî. Kurdiya te gelekî baş bû. Bikin ji ber ku yanî Kurdiya te pir baş bû, kêfxweş bûm, her serkeftî bî. Çi karekî te çêbû, çi xebateke, çalakiyeke te çêbû, me agadar bike, Rûdawa te ye jî. Zor zor spas. Muhammed Abdulazîz, derhênerê Kurdiyê naskirî ji bajarê Şamê mîvanê min bûyî. Her hebî.